dixwaze xerabê kirî, nerindê kirî, texsîrê xwe hene pozmîş bê, ew Xwedê Teala wî af bike û tiştê xêre dûm bike. Û mena Isbir În xîtab ji pêxemberê be ji ummetê Muhammed aleyhî salatu weselam girê. Wesbir fe innallahe la yudî'u ecrel muhsîn. Sebir ke. Însanî nimê dike niha kê qurfan pê dikin. Însanî riyan berra dê miletê qurfan pê dike. Însanî ku tişkî dîn de dike bê bodle bibe. Gite we qurfan bikin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan em ser ayetekê bisekinin, tefsîrê wê bêjin, kelîmatê xweş jê bêjin. Kelamê Xwedê Tealan Uthman bin Affan dibê heger ku dile saxlem bana ji kelamê Rebbê xwe têr nadibûn. Heger ku menê Quranê zanibana jê aciz nadibûn. Ku çiqasî dilî saxlem be wê çaxê dil bi Quranê tesîr dibe. Pê dîşê, me'nan de difikirê, me'nê wê û tefsîrê wê fehm dikê. Xwedê Teala di Qur'anê Ezîm de me re dibî, Ve eqimisselate terefeyyin nehari ve zulefen minel-leyl. Nimî bike, nimî xwe bi cî bike, sibê bike û êvarê bike, pênc wextan hacê hebe û hinek nimî qiyamil-leyl şevê bike. Fe-innel hesenatî yuzhibne seyyiat. Rindî, nerindiyan pozmîş dike. Ew nimê tu dikî, nimê şevê bû, wila pênc wext nimê ku Xwedê Teala ferz kirî, wila selatê duha bû. Tu çi rindî dikî, kelimeke xweş, hedîsekê dibêjî, meqteekê vîdeoyê xêrê bela dikî, çi xêrê di rê Xwedê Teala de hebû, Tu dikî, fe-innel hesenat, rindî, yuzhibne seyyiat, nerindiyan pozmîş dike. Tiştekî jî nêlînê, xerabî te, gunê te kirî gişte re pozmîş dike Xwedê Teala. Pê re Xwedê Teala dibê çi? Zalike zikra lizzakirîn. Î dixwaze wîne bîrê xwe, î dixwaze zanibe, î dixwaze va heşê xwe bişixulnê. Qûtî xwe û mêjî xwe bişixulne, bifikire ku ino însên re rindî dîmnê. Rindiya te ji te re dîmnê. Ew taeta te ji te re dîmnê. Ku îhayn dixwaze xerabê kirî, nerindê kirî, texsîrê xwe hene pozmîş bê, ew Xwedê Teala wî af bike wê tiştê xêre dûm bike ku mena pê af bibe. Xwedê Teala pê re me re dibêje wesbir. În xîtab ji pêxemberê be ji ummetê Muhammed aleyhî salatu weselam girê. Wesbir fe innallahe la yudî'u ecrel muhsinîn. Ya Allah çi ayet e. Wesbir ey ser taetê sebir ke. Însanî nimê dike niha gê qurfan pê dikin. Însanî riyan berra dê milet gê qurfan pê dike. Însanî ku tişkî dîn de dike bê bodle bibe. Gê te we qurfan bikin. Ser vê şorê milet, ser vê nexweşî ku milet nê mileta bela bûyî. Sebir ke guh mede wan. Rê Xwedê Teala ser rê Xwedê sebir ke. Fe innallahe la yudî'u ecrel muhsinîn. Haşa Xwedê Teala ku ew îhsanê bike, rindê bike, Xwedê Teala îmegî wî înkar bike. Xwedê îmegî rindan înkar nake. Ew însanên rê Xwedê Teala de dare, eziyetê dîbne, xerabê dîbne, şoran dibîse, Xwedê Teala îmegî wî wellahî înkar nake. Hel cezaul îhsani illel îhsan, erê wallah Xwedê Teala dibî, Hel cezaul îhsani illel îhsan, î rindî bike wê rindî bibînê ye. Xeman mexwe, guh mede şorê milet, ser taeta xwe be, lienno em gihîştine wiqa zemanekî xerab ku îhanê dînê xwe bigire bînê komirek êr û desta. Îhanê dînê xwe bigire bînê komirek êr û desta.